Mustafa Turan Kelha Amed. Kesên adil û kesên sûcdar. Însan di bin çavderiya Xwedê de têne ceribandin. Yek ji van îmtîxanan a bi serweriyê ye. Xwedayê Teala me bi milkê bi serweriyê diceribîne. Xwedê dixwaze ku em di her rewşê de cihê xwe zanibin, hudûdê xwe derbas nekin, li ser rûyê erdê em xwe mezin nebînin, zilmê li kesî nekin û bi mirovan re baş li hev bikin. Bi rastî çawa ku her tiştê me ê Xwedê ye, hakimiyet û mil jî ê Xwedê ye. Em hew di milkî wî de dijîn û heta ku ew destûrê bide em dikarin di milkî wî de hukm bikin. Madem hal ev e ku em hed û sînorê xwe nas nekin û tev bigerin ev bêheşî ye. Xwedê adil e û ew ji me jî dixwaze ku em adil bin. Ji ber vê yekê ew dixwaze ku em li hember kesên em ji wan hez nakin û heta ên dijminê me bin jî em ji wan re adil û dadmend bin û di vê mijarê de di parastina heq û mafan de em hesas bin û hûrbîn bin. Gelê bawermendan ji bo Xwedê bibin ên ku li ser heqiyê disekinin û bi edaletê şahidiyê dikin. Bila kîna we a ji bo civakekê we nebe ber neheqiyê ve, bi adil bin. Ev nêzîktirê teqwayê ye. Xwe ji dijberiya Xwedê biparêzin. Bêguman Xwedê bi tiştên ku hûn dikin dizane. Maîde 8. Li milkê ku edalet tê tune be, zilm heye. Ew milkê ku zilm lê hakimdar be, ne mimkun e ku aşîtî û bextewarî lê çêbibe. Kufir berdewam dike lê zilm berdewam nake, dibêje Hezretî Muhammed. Hezretî Umer jî ev rastî baş fehm kiriye û gotiye, Edalet esasê milkiyetê ye. Wî hişyarî dayî kesên ku mil di destê wan de ye. Kesê ku hukm û quwe di destê wan de ye, difikirin ku ew bi edaletê desthilatdariyê dikin û xwe adîl pênase dikin. Lê belê milet baş dizane ku ew kes bi edaletê hukm dike an na. Divê li kêleka îdaravanan kesên wekî Behlul bi cesaret hebin da ku karibin emel û karê wan bi rastî binirxînin. Lê çi hezîne li cem îdaravan û hukmdaran bêtir şelaq û qeşmer û qirdik hene. Ji ber vê jî ew ji her tevgerê îdarevan û hukmdaran çepkan dixin û pesnê wan didin. Lê belê îdarevan li van kesan binere û xwe adil bidin nasîn, bi rastî ew ê xwe bixapîne. Ji ber vê yekê em di dîrokê de dibînin ku îdarevanên hişyar bi cil û bergên nixumandî derketine nav gel û xwestine fehm bikin ku gel bi rastî di heqê wan de çi difikire. Gel dibîne ku dadger û hakim bi edaletê hukim dike, jê hez dike û bi qerar û biryara wî razî dibe. Heger dadger û hakim bi rastî kesê ku sûc kirî li gor qanûnê ceza bike, sûcdar jî di nav de tu kes li hember vê yekê îtiraz nake û her kes bi wê qerar û biryarê razî dibe. Ev gotina di nav gel de navdar, tilya ku bi şerîetê hatiye birîn nayêşe, vê rewşê îfade dike. Sûc û ceza şexsî ne. Kê sûc kiribe yan jî beşdarî sûcê bûbe wê bê cezakirin. Mirov nikare kesê ku sûc nekiribe û tevlî wê sûcê nebûbe ceza bike. Hezretî Muhemed di xutbeya xwe ya navdara xatirxwestinê de vê rastiyê wiha tîne ziman, Gelê mirovan ez we hişyar dikim. Her kes bi tenê berpirsyarê sûcê xwe ye. Nabe ku bav ji kurê sûcdar û kur jî ji bavê sûcdar berpirsyar bê dîtin. Îca edalet ev e û parastina mafan ev e. Ger wiha neyê kirin wê zulm çêbibe û wê heqî bê wendakirin. Ji ber kesê sûcdar jin û heval û malbata wî nayê sûcdarkirin, nayê mehkûmkirin, nayê nefîkirin û heqê tu kesî tune ku wan ji karê wan bide dûrxistin. Azerê bavê Hezretî Îbrahîm pût çêdikir, jina Hezretî Lût û jina Hezretî Nûh, Kenanê kurê Nebî Nûh, kafir bûn, Ebû Lehebê apê Hezretî Muhemed serokekî mişrîkan bû, lê ji ber vana Hezretî Îbrahîm, Hezretî Lût û Hezretî Nûh û Hezretî Muhemed qet sûcdar û mahkûm natine dîtin. Di civakên cahîl tenê de mirovek ji ber xwediyên xwe sûcdar tê dîtin û cezakirin. Digel sûcdar xwediyê wî yê bersûc ku tevlî sûc nebûbûn jî tên cezakirin. Wekî ku dema qatil nayê dîtin êrîşî mala qatil dikin. Nabêjin zarokê, pîrekê, kal û pîrê. Xwediyên wî tev qetil dikin. Ji wan heye ku bi vî awayî heyfa xwe hiltînin. Ew karê cahilî û zordarî di civaka Mekkeyê de jî hebû. Hezretî Muhemed pêşî bi dawa xwîna xwediyê xwe ev adeta cahiliyetê bi dawî kir û betal kir. Wek encamê kesên milk û quwe di destê wan de, divê baş zanibin ku çi bi edalet çi jî bi zilmê ew karê dikin, muheqeq wê derkeve pêşiya wan. Hemû kirinên wan li ber Xwedê bi tevahî wê bête rijandin. Zulimkar wê bibînin bê ka wê dawiya wan çawa be, Şuara 227. Wê çaxê sebir bike, lewra wê encama baş ji bo kesên ji Xwedê ditirsin be, Hûd 49.